Piştî ku bi dehan salan qedexekirî bû, niha nivîsandinên bi zimanê Kurdî li ser avahiyên bajarê Amûdê bilindkirî ne. Ji bilî wê yekê jî bi biryareke fermî navên tevaya dukan û navend û bargehan bi Kurdî hatine nivîsandin. Ewilê ser me fer dibûn zimanê erebî li mehelata supermarket teva Amûdê bajar gişî. Ana em serfiraz in çi navê Kurdî hebe, tarîxa menî Kurdî be, em navekî em ji xwe re datînin ser mehelatê xwe, em serbest in. Nek tenê bikaranîna ziman qedexekirî bû, lê gelek caran dema ku xelkên navên Kurdî li zarokê xwe dikirin, ji aliyê karmendên hikûmeta Sûriyê ve tomarkirina wan zarokan dihat redkirin. Berê nav asêkirin hebû yanî. Yanî bîkûn mozif cana yanî xwe aziz dikir meselen ku qebûl nabe ev nava ya çênabe memnû e yanî. No navê Kurdî hebkî wilo ansoriyet ser hebû yanî. Ji ber ino çi ino Kurdiyet berê wilo dext ser hebû şofînîz yanî dinyaya çik bû yanî berê ino Kurd mutehid bûn. Ana dem xeyr. Zimanê Kurdî li ser asta Rojavayê Kurdistanê çend qonaxên pêşketinê bi xwe ve dîtine. Lê li ser asta Kurdistanê tu zimaneke standard tune ye ku bihêle Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji zimanê Kurdên her sê perçeyên din yên Kurdistanê fêm bikin. Vîvyen Fetah, Rûdaw, Amûdê.